Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain ve ba'd. Fawsikum bi taqwallahi ve taatih. Gelî mu'minê ezîz, ev dersa me dewama dersa diduwê bû. Ew ê dîsa em ê behsa hinek gunehê kebairî fahiş bikin. Xwe Teala me tev de muhafaze bike. Dîsa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di hadîsa sahîh de wiha gotiye. Bi muhacira re sohbet kiriye, dibêje gelî muhacirno. Pên tişt hene wextê win bi wan bêne îmtîhan kirin, wenê perîşan bibin. Min hêvî ji Xweda ye win wa tişta nebînin, win negihine wa tişta. Muhacir negihaştine wa tişta lakin maalesef em Mislimanê wî esrî ev her pênc tişt jî di wextê me de kufşe bûn Xwedê Teala dê em jî gerçekten perîşan bûne. Pêxember muhacira re dibêje ku bi ser we ve werin hûn ê perîşan bin. Gerçekten em perîşan bûne. Pêxember ha got sallallahu aleyhi ve sellem Di çi wext û zemanî de di nava qewmekî de fahîşe hatibê xuyan, heta êlan kiribin. Illa wî wextî êşa taûnê, êşê xerîb û ecîb, ew ê tarîxê de nehatine bihîstin, di nava wa de bela dibin. Îro ji ber xatirê ku zina di alema Îslamê de bela bûye, özellikle di va sahilê ber behra wa de ku zina pîstik fazle çêdibe îro em mêzênin êşn û elem im ser ummeta Muhammed ve hatine wekî aîdî sew me ev nav jî nebihîstibûn. Heta wisa çêbûye êdî hema her der bûye xestexane dîsa têra milet û nexweşa nekin. Nexweşê ecêb derketine. Demekî cezayê vê zina ku êdî wisa eşkere dihat tê kirin di nava alema Îslamê de cezayê wa Xwe Teala vê êş û elemê didê însana tev. Xwe Teala me muhafaza bike. Çare ew tobe ye yani mirov ji va tişta tobe bike. Ya di dua Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dema di kêl û mîzanê de di kirîn û firotanê de hevdû xapandin xela bi ser wan ve hatiye. Desteng bûne, sultan jî li wan zulm kiriye. Îro gerçekten di kirîn û firotanê de di mîzan û kêlê de Misliman hevdû dixapênin. Yani ev bi yekî ku bixwaze ku vî tiştî qenc bibîne, berê herê dera ku lê zebzeb difiroşin. Li ser wa tabla meyzênê, yê meyzênê bi çiqas xapandin heye. Çiqas heba ku qenc davêjine pêşî pê çavê însana paşî rexê xwe, çirûkê wa pîsê wa hemî berdestê xwe dêlin û nahêlin mirov jî seçmîş bikê û yê ji mirov re vekin bê nemal mirov meyzênê nîvê wa xera bûye. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem vê kesê men xede'ana feleyse minna, kesê me bixapênê ne ji me ye. Êdî cezayê vî heye. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibê qewmekî ku hevdu bixapênê, kirîn û firotanê de hevdu bixapênê, xela bi ser wa ve tê. Desteng dibin. Ayriyeten sultanê wa zulmê li we dike. Sultan sultan zulmê li we dike. Hesenê Basrî dibê ummalukum a'malukum. Ev waliyê we, ev sultanê we emelê we ne. Kema tekunu yuwella aleykum hûn ça bin Xwedê yê wisa musellet li ser we dike. Demek ki ew millet dibê musteheq ku sultanê zalim musellet li ser we dibin. Ecaîb zulmê dibînin ji teref sultanê xwe ve. Eyreten xêr û bereket di malê wa de namênê. Dikin û nekin têr naxwin. Ya siya gotiye dema zekata malê xwe mena kiribin, hiqûq bi heq nekiribin, baran ji ser wa tê birîn. Eger ku ne ji heywana bûna Xweda wê ji binî rehma xwe ser wa birîbana. Îro ev barana ku tê bi sebeb va heywana ye. Bi sebeb va zarokê şepirze û perîşan, va masûma ye eger ku ne ji bereketa wa heywan û va zaroke bane, rehma Xwedê bi ser me ve nedihate rijandin, çimku me heq kiriye ku وما اصابکم من مصیبة فبما کسبت ایدیکم والله یعفو عن کثیر. Musîbetê ku têne serê we bela gunehê we ne. Gelek gunehê we jî Xwedê cezayê we di vê dinyayê de nade we. Ancak bera em bizanibin ev cezayê gunehê me ne. Ya çara Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibê dema ewan ehda xwe ku dane bi Xweda û Resûlê wî ve şikandin, şikandbin, Xwedaya neyarê wan ji derve ve musade ji ser wan dike, tiştek mal û serweta wan ji wan xesp dike. Îro ku alema kufrê şerq û xerbê tevê alema kufrê bi ser alema îslamê ve Hücum kiriya hatine kirine nîvê alema îslamê û dî petrol û madenê wa hemî ji wa distênin ev sûc sûcê misilmana ye. Ehda xwe bi Xwedê û pêxember re şikandine, biya Xwedê û pêxember nakin. Ê ceza ev e, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem vê gava qewmekî ew ehda bi Xwedê re dane, ew ehda pêxember re dane wê ehda xwe bişkênin, neyarê ji derve ve xwe Teala musalletî ser wa dike tên wî malê di destê wa de petrol û madenê wa qismekî zêde ji wa distên û diçin. Heta naçin jî. Erdê wa têxine mesken û cî ji xwe re. Ya pênca Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotiye dema îmamê wan serok û mezinê wan bi kitaba Xwedê hukm nekin. Bi qanûnê îlahî emel nekin. Rabbê Izzetê Wa bi xwe bi xwe diberdê sînga hev mala hevdu xera dikin. Qey ev teror bi vê bi vî şiklê îro di alema îslamê de hebûn. Ancak îro em mêzên dikin û nekin teror xilas nabin û ew bi xwe bi xwe alema îslamê bi xwe bi xwe ketiye pêsîra hevdu hevdu dikujin. Heta tiştekî xerîb e. Alema Îslamê wextê bi kafirê xaricî ve cîhadê nekî, îlle bi xwe bi xwe ve meşxûl dibin. Bi wî qasî Ebû Bekir Sidîq, Îmamê Umar razîbûna Xweda li wan bê, heme çawa xîlafet standine îlle esker êxistine mucahîd derxistine derve, bi Romê re, bi Fursê re mucadele kirine ama di nava xwe de wehdet û uxwet saxlamiş kirine. Ama gava cîhada bi kafira re men'e bûye misliman îlle ketine pêsîra hevdu bi hev ve meşxûl bûne. Ev jî cezayê ku bi hukmê Xwedê hukm nakin û bi qanûnê beşerî fazla hukm dikin. Îslam ehkamê Quranê ji nav xwe rakirine, ceza welara xwe Teala wa berdaye sînga hev pev meşxûl bûne. Erebiya hedîsê ev e. Ya ma'şerel muhacirîne xemsun îze btulîtum bihinne ve eûzû billahî en tudrikûhinne. Lem tezharil fahişetu fî qewmin qattu hetta yu'linû biha illa feşa fîhimut ta'ûnu vel ewca'u elletî lem tekun madat fî eslafihimul lezîne madaw ve lem yenqusul mikyale vel mîzane illa uxizû bissinîn ey bil qehtî ve şiddetil mu'ûneti ve cewri sultani aleyhim. ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء ولولا البهائم لم يمطروا ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسول إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم فأخذوا بعض أموالهم وما لم تحكم أئمتهم بكتاب الله وتخيرون مما أنزل الله إلا جعل الله بأسهم بينهم صحيح سنن ابن ماجه Reqema hedîsê 3246 e. Rabbê Îzzetê me tev de ji va gunehê kebair muhafaze bikê û ji van tiştê Pênc tiştê ku Pêxember sallallahu aleyh ve sellem ji bo muhacira dua kirine gotiye Xwedê ji Xweda hêviye ku neyê serê we hatiye serê me. Hatiye serê me Xwedê me ji wa xilas bike. Xweda me ji va tişta xilas bike. Tobekî nasuh bê xê nesîbê me. Innehu lizunubikum gaffara. Xwed Teala ji gunehê we re gaffar e. Eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah. Xwedê hafizê me bê. Xwed Teala hifza me ji gunehê kebair ji guneha teva bike. Ma zehara minha ve ma batan.